اول به همریزی ساختار اداری و Encumena Asayişa Niştimanî ya Îranê ragihand, Elî Larîcanî li gel kurê xwe Murteza û cîgirê asayişê yê Sekreteriya Encumena Bilind a Asayişa Niştimanî Elî Riza Beyat û hejmarek ji pasevanên xwe şehîd bûn. Derbarê hûrgiliyên êrîşê de Îran dibêje, Larîcanî li gel kurê xwe, yek ji cîgirên xwe û hejmarek ji pasevanên xwe li mala keça xwe ya li taxa Perdîsê bûne armanca êrîşa balafirên Amerîka û Îsraîlê. Pirsgirêka Trump ew e ku hewqasî nejîre tê bigihe ku Îranî neteweyeke têgihiştî, bihêz û xwedîbiryar in. Çiqas zextê zêdetir bike, îradeya neteweya me hewqasî bihêztir dibe. Pêştir Wezîrê Berevaniyê yê Îsraîlê Îsraîl Katz di konferanseke rojnamevanî de li Tel Avîvê kuştina Elî Larîcanî û fermandarê hêzên Besîc ên Îranê Xulamriza Silêmanî ragihandibû. Niha ji aliyê Serok Erkan ve hatim agehdarkirin ku Sekretêrê Encûmena Bilind a Asayişa Niştîmanî Larîcanî û fermandarê Besîcê şeva borî hatin kuştin. Rojnameya The Guardian a Brîtanî li ser zarê berpirsekî Îsraîlî dibêje, Plana armanckirina cihê ku Larîcanî lê dima ji bo şeva Yekşemê hatibû dariştin. Lê di kêliya dawî de hat guhertin û piştê nîvroya roja Duşemê êrîş hat kirin. Biryara roja Çarşemê 19 Adarê Merasîma veşartina Larîcanî, Xulamriza Silêmanî û deryavanên keştiya Dena bi rê ve biçe.